Tevî standina tedabîro rêkarên taybet bi nexweşiya korona û rêgirî lê pêşiya belavbûna koronayê ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Lê hejmara helgirên vayrosa korona li Herêmê roj bi roj zêde dibe. Ew yekê bûye cihê metirsiyê lê cem welatiyên Herêma Kurdistanê. Wezareta Tenduristî Herêma Kurdistanê di daxuyaniyekî de ragihand ku 12 kesên din li parêzgeha Slêmaniyê û Helepçe bi vayrosa koronayê ketine. Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê derengê şeva çarşemê got ku di berdewamiya pêşkinînan de 12 kesên din têstavaniya derbarê vayrosa koronayê erînî derket û got jî rewşên hatîn tomarkirin li parêzgehên Slêmaniyê û Helepçe hatine tomarkirin ku 9 ji wan jinin û 3 jî mêrin ne. Di daxuyaniya Wezareta Tenduristî de eşkere jî kir ku 5 ji wan helgirên vayrosa koronayê ji Helepçe ne, 5 ji navçeya Çemçemalê ne, yek ji navçeya Seyid Sadiq e û kesek din jî ji Stîkê hatiye tomarkirin. Wezareta Tenduristî di daxuyaniya xwe de dawîn amarên helgirên vayrosa koronayê jî eşkere kir ku tanha li Herêma Kurdistanê 188 kes bi vayrosa koronayê ketine û ji vê hejmarê jî 61 kes baş bûne û 2 kesên din jî bi vayrosa koronayê jiyana xwe ji dest dane.